Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme ehrijna min zulumati vehmi ve ekrimna bi nuri fehmi. Allahumme eftih aleyna ebvabe rahmetike ve yessir aleyna hazaini fadlike bi rahmetike ya erhamer rahimin ve ya ekremel ekremin. Me hevta derbaz bu bes ferzi dezmi jikirin. Emi işevci bahsê ji ferzê xweslê bikin. Evana tiştana ji Müslümanan ra ferzin mecbûr e her kes ha mêr be ha jin be her kes mecbûr e viya hîn bibe. Gere ferzê dezmê jî meriv hîn bibe ji bo kuwetê meriv nimêjtike nimêja meriv qebûl bibe. Ferzê xweslê jî evana ferzin her kes gere hîn bibe. Pêşê xwesil bi çi xwesil çê dibe? Xwesil bi şeş tişta xwesil çê dibe. Bi şeş tişta xwesil ser meriv wacib dibe. Di van şeş hebêhan da sê heba da mêr û jin aynî ne müşterek in, sê heb jî sade xasê jinan e ji mêran ra tune. Ew tiştek ku xasê jinan e jin pê xwesil ser wacib dibe, yek jî heyz e. Jin kete heyza, zemanê ji heyza temîz bû, ser wacib e, xwesla xwe bike ji bo ku bikarbe îbadetê xwe bike. Ew tişta xasê jinan e, yek jî heyz e, jina kete heyza, ku heyza derket, ser wacib e, xwesla xwe bike, ku ji bo îbadet bike. İbadet neke jî ser wacib e, kesin gerek xwesla xwe bike. A dudiya welidandin e, jin ku welidî xwesil ser wacib dibe. Hema bi welide, pey welidandin de qeh xûn tune be, tertemîz bibe jî ser wacib e, xwesla xwe bike. Ya sisiya pey welidî pey wê ra çil dibêjin, pey wê ra aynî fenanî heyza zemanê ku ew dewam bike, heyzê wê dewam bike pey weledatê de jê ra çil dibêjin. Çil hinek jin lazekî têya dibîne, hinek jin 10 rû, hinek 20 rû dibîne. Egleb olarak pir jina çil şevî dibînin, çil rû dibînin. Piştî ku çil jê ra dibêjin, Erebçe ji wê ra nifas dibêjin. Zemanê jina ku pey weledatê de ji wê ku nifasê ji wî çil xilas bû, ser wacib e, gerek xwesla xwe bike. İbadet neke jî wacib e, jin ku heyza derket xwesla xwe bike, welidî piştî weladetinê eger temîz bû xwesla xwe bike, yek jî çilê wî xilas bû, ser wacib e, xwesla xwe bike. İbadet bike jî gerek xwesla xwe bike, neke jî gerek xwesla xwe bike. Evan sê hebêhanê xasê jinan e. Ew sê hebê müşterekin ara mêr û jina da, mêr jinê ku evlî zemanê münasibet ara wan da çêbû, her du jî ser wacib dibin xwesla xwe bike. Ya tu da zemanê ku xew da însan dibe filan kes razan, şeytan pêkeniye. Ha mêr be ha jin be. Di xewina xwe da tiştî wisa dît, zemanê hişyar bû, elametek cekî xwe da dît, gerek wacib e ser xwesla xwe bike. Yek jî mirin, însan wetê dimire, ha mêr be ha jin be, xwesl ser wacib dibe. Lewra miriya dişonê. İnsanê dimire, ha mêr be ha jin be, xwesl ser wacib dibe, gerek xwesla wî bêkirinê, ew jî sax digirin, xwesla wî dikin, digirin mirî dişonê, ha mêr be ha jin be. Bi van şeş heb tiştîhanê xwesl ser însana wacib dibe. Ferzê xweslê jî sê heb ferzê xweslê hene. Ya ewil însan ku bedena wî da ser bedena wî qiricayî hebe, yê bütün bedena xwe ji qiricayî temîz bike, temîz bişo. Eva ferz e. A du da niyet e ferzê xweslê. Ya sisiya lêkirina avê ye. Niyet çi wextî ne? Zemanê av ser serê xwe da kir û çaxî niyetê tîne. Niyet heta niha we çi şeklî niyet hanî be, İnşallah Xwedê qebûl bikiriye, feqet en muhteber niyet,
en niyeta mekbul meri veti ku avê serserê xwe da dike meri bê niyeta me ew e ez hukmê cinûbetî ser xwe hildidim. En niyeta mekbul ew e. Niyeta me ew e ez hukmê cinûbetî ser xwe hildidim avê serserê xwe da bike. Paşê ser milê xwe rastê da bike, paşê ser milê xwe çepê da bike. Beriya xweslê dezmêjgirtin sünnet e, ferz nîne. Mervekî beriya xweslê qet dezmêj negire, bedena xwe şûşt, niyeta xwehanî av ser serê xwe da kir, paşê ser kêleka xwe rastê, paşê ser milê xwe çepê kir. Dezmêja wî jî tê cî. Qet dezmêj berê negirtibe, bi wê wetê ava xweslê ser xwe hilda, dezmêja wî jî tê cî. Dikare rabe nimêj bike, dikare rabe Qur'an bixwîne, dikare her îbadetê bike. Wetê xwesil kir, dezmêja wî binê xweslê da tê wicûdê. Ama beriya xweslê bigire, dezmêj bigire, sünnet e daha xêr e. Daha xêra wî zêde dibe. Mervekî bedena wî temîz be, ferzê xweslê û çayî dibin du heba. Bedena wî temîz be, qirêjayî ser bedenê tu nebe, ferzê xweslê dibin du. Yek niyet e, yek jî avê ser serê xwe da bike, paşê ser milê xwe rastê da bike, paşê ser milê çepê da bike. Gelek însan tedî niyeta xwe da berê min qibleyê dibên hine heta hinek yanlış niyeta xwe tînin. Berê min qibleyê qibla min Kebeyê gere bêjin, hinek dibên berê min qibleyê pişta min Kebeyê yanlışî nezanî dibêjin, heta nezanî gotibin, tişta be gunekar nabin. Ama berdayîna qiblê ferzê xweslê nîne. İnsanekî mesele qeb müyesser nebe cîkî be nizame qible ku ey xwesta xwe bike. Berî ku da bikeve ji xwesta xwe bike, xwesta wî tê cî. Çünkü berdayîna qiblê di xweslê da ferz nîne. Ferz sade bedena xwe bişû, ferz niyeta xwe bîne, avê serê xwe da bike, ser milê xwe, ser milê çepê rastî da bike. Yani di xweslê da berê xwe nede qiblê cî, xwesta wî tê cî. Ama berê xwe bide qiblê daha xêr dibe. Feqet berdayîna qiblê di xweslê da ferz nîne. Ne ferz e ne sünnet e. Sade sünnetê beriya xweslê dezmêj e. Beriya xweslê dezmêj bigire, paşê bigire ava xweslê ser xwe da bike. Qet dezmêj jî negire, wetê ava xweslê ser xwe da kir, dezmêja wî tê cî. Dikare bi wîya rabe, wê dezmêjê dikare rabe nimêj bike, dikare Qur'an bixwîne, dikare her îbadetî bike. Müslüman evana her kesî ra, genc û ixtiyar, însan ku 15 salî hevraz bû, ser her kesî ferz e van tişta hîn bibe. Çünkü her Müslüman dezmêj jê ra ferz e, illa dezmêj dikire, xwesil jê ra ferz e, gerek kesin van tişta hîn bibe. Ayb neke van tişta. Roja mahşerê meriv pir hesret dikişîne. Çünkü din da ayb tune. Her insan hatiye ce Peygamber aleyhissalatu vesselam her derdê xwe ji Resulullah ra gotiye. Ayb ew e meriv ku hîm nebe yanlış ibadet bike. Ayb ew e meriv hîm nebe nezam be aybe. Yaşê min derbas biye ez naçim sual nekim wisa nebêjin. Paşê hûn poşman dibin. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat. بفکرین بکردی، باخفن بکردی، بعجبینن بکردی، بشوپینن بکردی، لشاکری کو پی آبو نبین دنگ بیجی گوهداری بکن بکردی.